Encûmena Jin a Giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê têkildarî tundiya civakî û aborî ya li ser jinan komxebateke li bajarê Reqayê li dar xist. Komxebat di çarçoveya çalakiyên 25 ê Mijdarê de û bi dirûşmeya Li dijî hemû cûreyên dagirkerî û tundiyê jin jiyan azadî li bajêr li dar ket. Nûnerên jin ên tevgerê û rêxistinên jinan, kongrastar û partiyên siyasî beşdarî komxebatê bûn. Di komxebatê de tundiya civakî û aborî ya li ser jinan û pêkanîna xweseriya jinan hatin nîqaşkirin. Her wiha hate diyarkirin ku ji bo avakirina civakeke demokratîk divê jin tekoşîna azadiyê bilind bike. Komxebat bi encamname û hejmarek biryaran bi dawî bû. Ji wan biryaran bilindkirina asta tekoşînê ji bo bidawîkirina tundî û zilmê, hişyarkirina civakê li ser dozên jinan, berfirehkirina têkiliyên rêxistin û tevgerên jinan. طبعا الملتقى هو مكون من محورين المحور الأول هو عن Komxebat li ser du mijaran hat lidarxistin. Mijara yekem, tundiya civakî ya li ser jinan bû, wate rastiya jin di nava civakê de û çawaniya çareserkirina pirsgirêkên wan. Hate destnîşankirin ku zagona malbetê ya li herêmê dikare ji dozên jinan re bibe bersiv. Ji ber ku jin li Rojhilata Navîn bi giştî û li Sûriyê bi taybet di encama polîtîkeyên hêzên serdest û hişmendiya mêrê paşverû de pir êş kişand. تعتبر هو إجحاف بحق المرأة. وتحرير كافة الأراضي.